Çîrokeke bi têkoşîn û berxwedanê têrtije. Jiyana Yılmaz Güney. Çîroka Jiyana Yılmaz Güney sala 1931 li gundê Yênîceya Edeneyê dest pê dike. Lê ji ber ku bavê wî piştî 6 salan nasnameya wî derxist, dîroka ji dayîkbûna wî di nasnameyê de wek sala 1937 hat nivîsandin. Yılmaz Pütün kurê malbateke heft zarokî bû. Li gor gotina wî ew kurê malbateke bêzevî bû. Dê û bavê wî nexwendibûn. Lê ji bo ku kurê xwe bidin xwendin, çi ji destên wan hat kirin. Yılmaz Pütün jî ji bo ku biçe dibistana gund, dibin baran û tava Edeneyê de her roj 6 kîlometre rê dimeşiya. Di vê navberê de Yılmazê piçûk hem dixwend, hem jî wek karkerê demsalî di nav zeviyên bambû de dixebitî, simîd û gazoz difrotin û vî awayî debara mala xwe dikir. Di 12 saliya xwe de li ser sînemayê dixwend, difikirî û diket nav xeyalan. Di sala 1957 de bi xeyala sînemayê berê xwe da Stenbolê. Sala 1958 di filma Zarokên vî welatî de lîst û navê Yılmaz Güney li xwe kir. Rojekê ji ber propagandaya komünîzmê hat girtin. Salek û nîv cizayê girtîgehê şeş meh jî cizayê sürgûnê lê hat birin. Oylama sonunda af kanunu gerçekleşti ve genel af çıktı. Sala 1963 cardin dest bi jiyana xwe ya sînemayê kir û li ser hev senaryo nivîsandin û film kişandin. Êdî ew çîrkên Kral, ango Qralê Bêmrêz bû. Ew bûbû hunermendekî binavûdeng, her kesî ew nas dikir. Filmên wî jî ji aliyê gelek kesan ve dihatin temaşekirin. Çîrkên Kral, ango Qralê Bêmrêz sala 1970 filma xwe ya bi navê hêvî kişand û ev film di Mehricana Filma Edeneyê de 3 xelat bi hev re wergirt. Heman salê bi keçika malbateke dewlemend re bi Fatoş Süleymangil re zewcî. Duan salan de bi filmên Zêmar, Êş û yên bêhêvî ve gelek xelat wergirtin. Lê ev serkeftinên wî tiştên nebaşî bi xwe re anîn. Rojên xirab dîsel benda Yılmaz Güney bû. Sala 1972 heft sal cizayê girtîgehê lê hat birîn û ket girtîgehê. Piştî 2 salan bi efuya giştî ji girtîgehê derket. Lê demeke kurt de wê dîse biketa girtîgehê. Lewra Yılmaz Güney li Edeneyê dê dozgerekî bi navê Sefa Mutlû kuşta û 19 sal cizayê hepsê dê lê bihata birîn. Êdî girtîgeh bûbû wek mala wî. Di girtîgehê de dixwend, dinivîsî û film dikişandin. Wek gelek kesan Yılmaz Güney jî ji 12 îlonê para xwe girt. Güney ji ber zordariyan sala 1981 ji girtîgeha Spartayê firar kir û berê xwe da welatê xerîbiyê Fransayê. Yılmaz Güney li Fransayê bi navê rê filmek kişand. Ev film di Mehricana Filma Canê de xelata Palmiyeya Zêrîn wergirt. Hemû cîhan bo camerê derketî li ser piyan çepek lê dan. Yılmaz Güney sala 1983 filma xwe ya Dawî dîwar kişand. Güney nihê îlonê sala 1984 ji welatê bav û kalê xwe dûr, li welatekî xerîb ji ber nexweşiya penceşêrê jiyana xwe ji dest da. Yılmaz Güney 114 film, gelek roman, çîrok û dastanek li paş xwe hiştin.